Ji xwe wek hemû jinê dinyayê jî dizanin û em jî dizanin wek Mezema Sara ji ber fikrekî tasîbî ya em bêjin zikûrî ku nahêle jin bi jiyana xwe nas bike ku îro rol dinyayê jiyan dike bi xweşî nahêlîn yanî ji ber em bêjin hişmiyeta ku dinya tev di yanî dibêje mafê mirova mafê însaniyetê cem heye Yê em dibînin di riya jinê de gi ti mafê însaniyetê tune yî. Ti mafê gi jin yanî em bêjin heta mejî xwe bide şixulandin naxwaze ew mejiyê jin bê pêşxistin. Yanî em bêjin tim jinê hedef digire. Hedefa ku mesela jin bide pêşiya xwe jî karibe karekî jê re bike ev hişmetiya sedê sala Li dijî jinê tê meşandin qebûl nake, nahêle jin bi hiriyeta xwe kar bike, jin bi hiriyeta xwe jiyana xwe bide meşandin çawa dixwaze. Yanî em bêjin serê sedî belkî 50 jî jin nikare meciyê xwe bi kar bîne yanî nikare êdî nahêle. Em bêjin hilm zilm û zora Gil serê jinê tê kirin. Em bêjin wekî jin heger azad nebe ew civataya jî azad nabe. Rastî jî ji jin tê, hemû ji jin tê. Dema em bêjin jinek azad be ew civak jî azad dibe. Mesela em bêjin civak yanî a ku herî tade jî li jinê kirî jî hundirê civakê civak e yanî. Em bêjin jinek nikare bi hiriyeta xwe ti mafê xwe bîne ser ziman. Em bêjin ji hemû mafa. Em bêjin heta jiyana xwe nî ku bide meşandin em bêjin yanî Jiyanekî ebsed jî yanî heger bibe meselen bixwaze karekî ji xwe re bike ji bin tehdeya malbatê derkeve teban ew malbata ku tehdê lê dike meselen dixwaze ji wê zilmê xelas bibe nikare. Meselen cihekî ji xwe re bibîne ku kar tê dibike li hemberê derdikeve dîsa zilam e. Yanî yanî jin bi heme eşkal em bêjin êrîşê vê dawî ê dewleta faşîst Gel li ser em bêjin Rojhilatê Sûriyê bi temamî li dijî jinê bû. Yanî a ku herî zilmê dixwe dîsa jin e. Em bêjin jinê tekoşerî ku îro rol dinyayê hatin eşkerekirin, xwestin fikrê xwe bi mafê xwe bi fikrê Rêbertî Rêber Apo taban dixwestin bidin meşand heta ew ew jî hatin istihdafkirin, ew jî hatin qetilkirin. Yanî jinên ê em bêjin Pêşketî bûn ew jinên ku em bêjin civakê bide bide pêş, em bêjin riya rast bide pêş, jinê şiyar bike. Bi rastî heta niha jî hin jin hene bi rastî jî nikarin em bêjin ji mala xwe derkevin tenê mal naskirin mal milkê wê ye, zarok milkê wê ne. Tenê wan zaroka xwedî bike, malê bide meşandin, çi telebatê Xwestekê zilam bi cî bîne yanî tenê jin ev nas dikir. Bi vê tekoşîna berxwedaniya ku em bêjin Sewra Rojava dest pê kir yanî em bêjin çi qeysî bandora wê wê li ser jina hebî yanî û heyî jî em nabên hemû jin jî ema hinek jin jê jî bi rastî jî hîn jî dibin adat û teqalîdê malbatî. Hîn jî tê jiyan dikin yanî em çi qeysî hestin em hewl didin ku ev jinana jî derkevin mafê xwe bi kar bînin mejiyê xwe bidin şoxlan yanî ew mejiyê herî xurt ê jinê yanî tu bînî rastiyê mejiyê jinê em bêjin berî pêş hezar sal çawa tebî em bêjin mujtema tebî ser jin hat ava eslin jin bo ê ku di wê de keşfandin û avakirin yanî heta ew mafê wê nî ku heyî jî jê hatî standin. Em bêjin wekî jin gelek astengî xwarinê di hemû mecalê jiyanê de yanî em bêjin bi destpêkê bi nava malbata xwe de piştî wê em bêjin temenê wê biçûk bi tê zewicandin dibe esbabê wê nî telaqê yanî em bêjin ji wê bîa di nava malbata xwe de jiyan dikir di malbatekî dî de jiyan dike em bêjin ew fikir û ew tiştê li ba wê jî dixwaze li wê dekê jî nîşan bide ema dîsa jî bi fikirekî zilam tê ser wê tê meşandin. Li wir jî dîsa jin asteng dibe tê çewisandin. Ji ber vê yekê bîkûn li her du teref jî li hevdû nakin em bêjin qismê aliyê zilam jî bi xwe biçûk e meselen ew jî biçûk e. Di vir de astengî çê dibe ji jin re dibe heta merhela diye merhela telaqê ew jina ya bîkûn ya zarokek wê çêbûye ya di do çêbûne ya hîn bi rê de ne ew jina ya tê berdan. Em bêjin adat û teqalîda gelekî tade li vê li vê li vê civakê kiriye. Heta jinên henin yanî dixwazin bên mesela em bêjin heqa sazî û rêxistinê jin henin. Li Bakur û Rojhilatê Sûriyê dixwazin xwe bigihîjînênê ema bi rastî jî dibêjê zilam heger tu here derîhekî saziyê tu ji yanî êşa xwe li saziyekê re bêjê dibêjê te li min gilî kirî tu tê berdan ez te berdidim. Yanî nigê te ji mal derket tu tê berdan. Heta ev seşê em bêjin malbata wê yî a ku malbata wê yî Bixwaze her malbata xwe car cara ev fikrê zilamî muteasibî ku li ser jinê tê meşandin heta niha jî tê meşandin. Bi rastî em bêjin di nava em ê wekî sara ziyaretên me, semînerên me dema em didin yenî bi rastî jî em tiştna ji wê derê derdixin gelek êşê jin hene. Ji xwe em jî wekî sara Me hewl da, me gelek hewl jî dan ke em bigihîjin va jinan. Yanî heqa jin li kî derê be jî belaqa em xwe bigihîjin ênê. Em bêjin ê me bêtirî wê em dixwazin di riya tew'iyê re, tew'iya jin. Sala 22 de 2022 de em bêjin belkî kuştina jina ji ya îsal kêmtir bû jî ema em bêjin îsal wek bajarê Hesekê tenê Yanî bi tena xwe pênc jin yanî hatine qetilkirin. Pênc halê qetil li cem me çêbûne. Em bêjin întîhar çar heb çêbûne. Yanî ev jî hedefê wê tev dê meseleya em bêjin dexta nefsî ya ku li jin tê, êşa ku jin dixwe û nikar îfade bike, tedeya ku li jinkê tê û nikar here cihekî hema pêr digihêje dereca dawî gidirê dawî li jiyana xwe tîne. Bêjin di riya tew'iyê re em bêtirî wê dixwazin di riya tew'iyê re ev tiştana bên çareserkirin. Meselê jin yanî Mesela car cara em dibêjin sebe esbabên wê çi ne? Meselên iqtisadî ne jî. Yani car cara em dibêjin iqtisadî ne em em dîsa xwe qane dikin em dibêjin iqtisadî ne. Ema meselan iqtisadî jî hene. Ew jina ya fikrê wê meselen dixwaze ev malbata ya bê jiyankirin carna jê meselen zilm û zora zilam ku li ser vê jinê tê kirin ev jina ya nikar îfada xwe bide nikar xwe bigihîjin li cihekî ev jî hedefe yek jê ye. Em bêjin me got bi zewaca temenê biçûk ew jî hedefe yanî ew jî yek jê ye. Yanî ê me jî wekî Sara yanî çi qesî em karibin ji destê me bê wekî semîner Wekî em bêjin tewîye ziyaretê mala, tewîye di nava civakê de, em bêjin bêtirî wê em em bêjin dema niha de em fîa şabe yanî em sen ên ciwan, ciwana bêtirî wê ciwan yanî. Yanî em bêjin şaştî bêtirî wê dibe a ciwana jî. Em dixwazin bêtirî wê van keçên ciwan yanî em em bêjin qismê jin jî û qismê zilam jî yanî bi her du war jî Semîner bên danîn, tewîye bê çêkirin, em bêjin ziyaretê wan dewrî bên kirin. Yanî ev jinê gi hin meselan qediya me got ev digihê vê hedî di dawî jiyana xwe tîne em jî meselan mutabaa heyata meselan mutabaa qediya wê bikin em binerin ka ev jina ya giha kî derê meselan çareserîk li mala jin dîtibe meselan ya hatibe berdan ya çareserîk Ji wê zilamê hatibe danîn em wan dîsa jî ziyaretê me li cem wê çêbibin, em binerin ka heta kîjan dereceyê ev jinaya gihayî mafê xwe, negihayî mafê xwe, ka çawa jiyan dike piştî gi meselen em bêjin di orta wê û zilamê wê di mala jin de hatî çareserkirin ev jî heye. Yanî bêtirî wê ev em ka ya ku Sara mekteba jin bêtirî wê ev in.